Ev e çendîn car e ku biryar bi nûjenkirina pira Delal dihête dan, lê ji ber nerêkkeftina wan aliyan digel rêveberiya şînweran nehatiye bi cih înan. Ji bo vê carê jî bajêrvaniya Zaxo daxwaz kiriye ku vê pirê nûjen bikin. Ku dahatê wê û digel kelûpelên pêdivî dabîn bikin da ku ji metirsiya herifînê bihêne qurtalkirin. Qet Pira Delal wek em hemî zanîn nasnama Kurdistanê ye berî nasnama Zaxo bit. Pirekî dîrokî ye, pirekî zor kevne û yanî cihê serbilindiya me hemiya ye. Ne em bêjin şînwar an geştûguzar an şarewanî. Ji ber hindê ku wextî me seh kiriye ve teqrîben sal û nîvek kar li ser hatiye rawestandin. Ji ber nebûna siyûlê an qeyranê darayî me pêşniyar kir gel Kak Mihemed Rêveberê Şînwar li Zaxo ku em vî karî em rê pê rabîn, me bi sto xwe ve girê da, me bi erkê xwe zanî. Nîjenkirina em dê pê rabîn wekû amîret, wekû mezaxtinit pêwîst bû pirê. Belê bila li bin jêr çavdêriya wan a bi çinkî avakirina pirê an nîjenkirina pirê ne wekû pirekî yanî pirekî kevnar e yanî mirovên bi spor û taybetmend bo bo lazim in. Vê cihê înşallah me yê dest pê kirî û em ê berdewam bîn. Me wesayê pêşniyar kirî û îhtîmal e heta belkî sê hevdî xilas bit eger tiştê di wan hazir bin û stafê stafê bi sporê wan hazir bin. Daxwaziya bajêrvaniya Zaxo li ser nûjenkirina Pira Delal ji layê Rêveberiya Şînwerên Zaxo ve dihête revizkirin. Ji ber du egeran ji wan a nekuncandina keşûhewayê û nebûna bisporiya şînwarî. Ev proje projeyekê zanistî ye, yanî ne hema hema min dê çi tê de şûl kitin. Bajêrvaniya Zaxo berheviya xwe diyar kir. Bes vê dibê diyarastkirin ke aya li vî werzê zivistanê em wekî em zanîn yanî şûlê şînwara dikîn. û me pê zanîn û dîrase li ser vî cihiyê diheyn. Ew şûlê nûke tê de bêt kirinê gelek zehmet e di vî werzê zivistanê de bêt kirinê. Yanî şûlek hestiyar e ew cihe gelek hesas in. Xasaten ku vanê binî, qewsê binî ye û cada li serê pirê ye. Yanî nûke tu bêy vê zivistanê de wan tişta tu rakî zehmet e deyna di navê baran de ên gelek zehmet e. Ev e ellehîş werzê biharê derkevitin. Şinî ku ev şûle bêt kirinê. Dê zanîn ku nîjenkirina Pira Delal di sê qonaxan de dê derbas bît. Ku du ji wan hatîne bi cih înan lê ji ber nedabînkirina kujmê pareyê pêdivî tanoke Pira Delal nîvero maye û nêzîkî du sala ye kar tê de nehatiye kirin. Bajêrvaniya Zaxo jî 150 milyon dînar digel kirêkar û kelûpelên pêdivî amade kirîne ji bo nîjenkirina wê. Lê ji layê rêveberiya şînwaran ve di nûke de rêk pê nahête dan.